Ez ê birim serê hersê malbata Rûnahî Kobanî û malbata Şehîd Dilara û malbata heval Rûnahî ez ê birim serê wan sax be. Serê hevalên YPG sax be. Mîtên dewleta Tirkiyê gihîştin asta şehadetê em dibên bira serê we sax be. Hetanî YPG hê, berxwedaniya YPG hê, berxwedaniya jinan hê, vê va şoreşa me her ku herê bi ser bikeve. Delîl û ispatê wê jî ku hîro li bendava Tişrînê û Cisrê Qereqoza ku careke dînê pêşengê vê şerî dîsa hevalên jin bûn, hevalê wekî Ronahî bûn, wekî Kobanî bûn, wekî Dilara bûn ê ku xwe kirin fîda ji bûyî vê civakê ku tenê gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê rehet bê ku di malê xwe de jiyan bikin ku hîro di rastî jî dijminê me dijminekî hov e ku êrîşî nirxên civakê dike. Êrîşî hêza gelên Kurd dike. Lê mexabin vê em jî her hebin em ê bi hêz bine, vê cesareta me hîn xurtir bibe ye. Çiya qibleya evînê ye. Qermiçke eniya.